سیاستمدارê Kurd Hêcî Bilal Koça dawî kir. Îro serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye Hêcî Bilal Xaloyê ji Herêma Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê li nexweşxaneyeke Hewlêrê koça dawî kir. Hêcî Bilal derdora 10 roj ra rojberê li bajarê Kobanê rastî nexweşîyeke giran hatibû û piştî derbazkirina çend rojan di nexweşxaneyên Kobanî de ji bo çareserkirina rewşa wî ya tenduristî li nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê ew 2 roja yekşemê gêştibû Hewlêrê û îro ve sibeha roja duşemê jî koça dawî kir. Cenazeyê Hêcî Bilal Xalo îro ji Hewlêrê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve birê ket û dê sibê dane sibehê li gundê wî toliyê li Herêma Kobanî were binaxkirin. Endamê Komîteya Herêmî ya PDK-Sİ Mihemed Ebûş Laş di dema amadekariyên veguhestina cenazeyê Hêcî Bilal Xalo de ji Rûdawê re got ku hikûmet û saziyên Herêma Kurdistanê û rêxistinên PDK-Sİ ji bo Kobanê hatiye Hewlêrê ji bo xizmeta Hêcî Bilal Xalo alîkar bûne. Hêcî Mihemed Bilal Xalo kî ye? Di derdora sala 1945 de li gundê Til Şiîrê li Herêma Kobaniyê şitayîk bûye. Di sala 1971 de dest ji xebata siyasî ya Netewî ya Kurd kiriye. 48 salan di nav tavgera siyasî ya Kurd de li Herêma Kobanî kar kiriye. Endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bû. Di jiyana xwe de rastî girtin û astengiyên ji aliyê hêzên evlekariya Sûriyê ve hatibû. Ew weke kesayetiyekî niştimanperwer di nava civaka Kobanî de bi navê Xalo dihate naskirin. Ew zewicî bû û bavê 8 zarokan, 3 kur û 5 keçan e. Roja 29 Nîsanê li sala 2019 li paytexta Herêmê Kurdistanê li Hewlêrê koça dawîn kir. Siberoj sêsema 30 Nîsanê li gundê wî doliyê li Rojavayê bajarê Kobanê Xalo tê binaxkirin.